Digel xirabûna rewşa darayî firoşyarên pîşangehên trombêlan li Duhok dibêjin, Karê me rawestiyaye weke caran kar nahêt kirin. Li beriya niha di nava pêşangehên me de qerebalixiyeka yekcar zor it hate dîtin. Lê di niha de bazar bazarekê bê deng e û vê yekê jî ez ji bo krîza darayî û girankirina têbijardin û risûmatên mameleyên trombêlan vedigerînin. Am ev e heyameke qeyran e neyê baş e. Berî nûke sat exde du sat exde heyvê me hebû nûke nabine 30 40 exde borke bira. Berî nûke Vî hînî me'raz tijî saret bû. Vê govê tu dibînî neh deh sare, 15 sare me'raza ve. Û nama bi tine ma am me'raz xirt xwarîne barike. Enê par 150, 60, 70 heta 190 eqda heyvana me hebûn. Vê govê yanî çend çend gele gele digihîte 60 eqda 70 eqda navborî. Vê jî tesîriya kirî. Ev biryara vê dema hate dan Wezareta Navxweyî bû. Civata reqema girankirina reqema û xwaz û van xeramatê tişara yani tiştekê ne ne meqûl. Xwediyê pêşangeheka trombêlên bi qest jî gazinda ji nedana qestên welatiyan dike û dibêje, Êdî nikarîn trombêlan bi qest bifiroşîn. Lê êd neçarîn di nava vê rewşa xirab de berdewamiyê bi karên xwe bideyn. Bes piştî wez'a xirab bûy, barodoxê aborî têk çûy, qista hêdî hêdî tînin. Gelekê ji wan heta nûke neşiyayne bînin. Ev bû mawê teqrîben du heyv û deh roja ye me qistê rastandîn. Ji ber ku wez'a iqtisadî têk çû, vca xelk jî zîbizî qista nayînî. Gelek mişterî me hebûn. Di vî wez'î de seyareyê dibirîn, berî du sê heyve seyareyê dibirîn, qista nayînin. Em bijînê tu bûç qistê xwe nayînî, dibijî tu manê maaş nîne, ratib nîne. Beriya niha pîşangehên trombêlan di tijî bûn ji trombêl û kiryaran. Lê di niha de ne pîşangeh ne jî kiryar dikarin weke beriya niha evan pîşangehan ji trombêl û kiryaran tijî bikin. Li goreyî gotinên firoşyaran jî 75 ji sedê bazar daketiye. Bi vê yekê jî ew jiyana xwe bi ewa mayî ku 20 ta 25 ji sedê ye derbas dikin. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.